Divan salin doyunda me bi çavê serê xwe dît ku şer ji welata xerab dikin. Sînor dibin elek bêjing. Malbat ji hev wenda dikin. Ez dixwazim ji dîroka me rûpelekî ji we re parîvê bikim. Hem trajediyeke mezin heye, hem jî serfirazî. Ji sed yek sala berî vê di dawiya şerê cîhanê yekemîn de kurdên êzdî ji derstê şerxazan ji serhedê welatê bav û kalan terk dikin derbasî yalî sovyetê dibin. Mezin mirine li duwan 1000 êtîm mane. Ji bo êtîma çendî çend êtîmxane tên vekirin. Ji wan êtîmxana yek jî Aştarakayî. Serokê êtîmxana Aştarakayî Nûra Egît Axaye. Nûrê keçeke Kurd e û xwendî ye. Di sala 1921 da rewşenbîrekî Ermenî Lazo alfabeya Kurdî çêdike. Bi alîkariya Nûra Egît Axa ew 5-6 zarê Kurda bi Kurdî perwerde dike. Erê bi hesret û kedeke mezin ew ewledên şîrhelal mezin dibin. Ji wan her yek dibe gevrê koşa ji bo çand, hunar, wêje û hebûna me Kurda. Lê binêrin bi tenê ji wan zarokên êtîmxana Aştarakayê cerdoyê genco mezin dibe rojnama riya teze a bi Kurdî diweşîne. Doktor Çerkez Bakayev dibe zimanzan ferhenga bi Kurdî û Rûsî amade dike. Biroyê Memo dibe serokê dibistana Kurdî. Usivê Alî dibe mamoste. Sê jî keçikê Kurd hene, sê bedew, sê nazenîn. Hesreta Mîrze, xanima Rizgo, Zeyneva Îbo. Her sek jî perwerda pedagojiyê hildidin. Dibin zimanzan û wek xwe ewledên xêr mezin dikin ji bo poşeroja gelên xwe. Zeyneva Îbo di heman demê de spîkeriya radyoya revanê dike. Yerevan xeber dide guhdarê ezîz. Bibihin xeberdana me bi zimanê kurmancî. Dengê wê belav dibe çar êla welat. 1000 carî rehmet li wan û dê û bavê wan be ji bo vê xizmeta bêhempa.